Îro fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Hesekê Merwan El Elî û cîgirî wî Mehmûd Xelîl ango Siyamend Efrîn bi rêveberê herêma Serêkaniyê û yê ewlehiya wê deverê re civiyan. Di wê civînê de mijarên ewlehî, vegera koçberan û pirsgirêka stasyona ava Elokê hatin gotûbêjkirin. Cîgirê Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş Mehmûd Xelîl ango Siyamend Efrîn û Fermandarê Asayîşê Merwan El Elî li Serê Kaniyê civîneke girîng pêk anîn. Civîn bi Rêveberê Herêma Serê Kaniyê Abdullah El Ceş'em û Rêveberê Ewlehiyê Serê Kaniyê Mehmûd Salih re pêk hat. Mijarên girîng ên xizmetê û ewlehiyên li herêmê hatin nîqaşkirin. Beşdaran yan jî ev civîna han di wê derê de behsa rakirina mayînan, vegeran vegera koçberên Serê Kaniyê, pêkanîna ewlehiya herêmê û çareserkirina pirsgirêka stasyona Elokê gotûbêj kirin. Her wekî girîngiya hevrêziya hevbeş di navbera saziyên peywendîdar de ku xizmeta bercewendiyên giştî û aramiya li herêmê xurt bike teqez kirin. Piştre şandeyê serdana gelek cihan kirin û rewşa dawî şopandin. Ev serdan piştî civîna duh a Komîteya Koçberên Serê Kaniyê pêk hatiye. هو الضخ الرئيسي يجي من برا.